Avahiyê nexweşxaneyeke 300 textî ye li nahiya Tenahiyê. Li sala 2012 dest bi vî projeyê hatibû kirin. Proje maye nîvero tenha kar li ser nehatiye temam kirin. Beşek ji hewlatiyên nahiya Tenahiyê gileyî hene ji temamnebûna vê nexweşxanê û dibêjin xelk ji bo çareseriyê qesta nexweşxaneyên Duhokê dikin. Ev xweste hêşt nehatiye çêkirin bo vê xelkî. Xelkî me vêre çî qesta Duhokê ke. Heta deşte Duhokê jî wextekî gelek pê hê. Gelek cot kevne trafîko de neşin biçin. Ew ne sadî mîte kê de mîte sêrê de îshaf jî heta têk gelek wextî pê dibetin. Em hêvî dikin hikûmet tarîkariyekê biketin evê xestê çêke bo vê xelkî. Û hikûmet şêt zîtîn wext vî çêketin. Çimkî rêyeke ku berfireh nîne ku bê tûkçîtin. Ev rêkeş nî çê piştîngî jî dehm gelek zêde ne. Heke ev xweste bike çêkin, îhtîmala barê hikûmetê li Duhokê jî siviktir lê bêtin, bo xelkê gelek baştir li vêre. Em mihtacî xesteyekî ne. Rastî ev xeste li vêrê çêkiriye ve teqrîben 14 15 sal e ya rast in dî neçêkiriye. Ya hêla nîv temam e. Ca em hez kin me çêkin temam kein. Temam kin da bo me jî nêzîktir e bo xelkê Sêmêlê jî bo xelkê wê menteqê Xirê. Wextê ev xeste dest pê kirî çêkirî ev korfure çêdikir. Korfur ne rast in gotê şarê DAIŞ e ev xeste rast in gotê min ê pore nîne çêkin bes korfur bi korfur pore hebû. Îca em hez kin vê xestê xilas kin temam kin. Rêveberê Nahiya Tenahiyê li dor vê nexweşxanê Bovar diyar diket ku ew nexweşxane ji ber birîna bûdcê wê hatiye rawestiyan ku bi kujmê 116 milyar dînaran hatibû terxankirin, belê her dema bûdce bû hate dabînkirin dê dest bi temamkirina wê hête kirin. Ew xeste rast e heta nikiya rast ye û ev xeste ez hez dikim û jî pê bidin jî ne bes ya tenayê ya am Duhokê wekû parêzgeha qeza Sêmêlê am e ev xeste û rastiyana wê jî kar tê de hatiye ragirtin eger ew bû ku ew bûdca Parêzgeha ew ji Bexda tatî hatiye birîn şîngê were heta nûke. Proje hatiye rastin û meblexê wê jî gelek e 116 milyar e dê her hête çêkirin heta bûdceka pêdivî bû tête terxankirin. Krîzên darayiyên sal li dîv salê bi ser Herêma Kurdistanê de hatîn, sedan proje nîverû hêlayne, nimûna vê nexweşxanê ku eger timam bibîtin Dê kêşeya saxlemiyê li sinûrên qeza Sêmêlê û çendîn nahiyên bi ser ve çareser ketin. Peyman Berwarî, Var Mîdya, Qeza Sêmêl. Di mahîk axiftin ya varê ye.